Divê Kurd bi awayekî rast muhaseba çil salên di ser pêngava pazayê tebaxê re derbas bûne bikin. PKK ragihand ku di pazayê tebaxa 1984 da li dijî dewleta Tirk dest bi şerê çekdarî kir û bi navê argekê artêşek ava kir. Li ser vê rojê re çil sal derbas bûn. Li Bakurê Kurdistanê di nava çil salan de nêzîkî 6000 Kurdan di şer û pevçûnan de jiyana xwe ji dest dan û ji ber doza PKK jî nêzîkî 40,000 kes di girtîgehê de man. Tenê di navbera salên 1980 û 1998 da 5000 gund bi hênceta piştgirîdayîna PKK hatin valakirin û bi milyonan Kurd koçberî bajaran bûn. Dîsa li bajaran nêzîkî 17,000 însan di bûyerên kujerindiyar de hatin qetilkirin. Tenê di sala 2015 da 12 bajêrên Kurda di şerê xendekan da hatin hilweşandin. Kurd bi taybetî Kurdên Bakur canê xwe, taxê xwe û malên xwe dane PKK. Gundê xwe da, çiyayê xwe da, deşta xwe da, pere da PKK. Kurdan ji bo PKK her fedakarî kirin. Li Bakurê Kurdistanê malbatê ku xwîn nedabe vî şerî hema bêje tune. Li holê bedelên pir mezin hene û dema mirov ji dûr ve li vê hejmara windahiyan û qewmîna di nêre mirov ditirse û paşê mirov dipirse gelo bi vê bilançoya giran çi bi dest xist? Em li paş xwe dinêrin, erê Kurdan li van çil salan de guhertinên mezin dîtine. Lê piraniya van guhertinan bi guhertinên aborî yên ku wan di jiyana Tirkiyê de afirandine ve girêdayîne. Pirkêm ji wan bi tekoşîna PKK ve girêdayîne. Lê tu destkeftiyek bi şerê çil salî jî tune ye. Îjar ger çil salan li cihekê şer hebe ji 6,000 zêdetir mirov hatibin kuştin û hîn mafê zimanê zikmakiyê sade bi dest neketibe ew şer tiştekê ji we re nayîne. Bilê, tu destkeftiyek ji pêngava pazayê tebaxê ya li Bakurê Kurdistanê derneketiye holê. Tişta ku ji wê demê ve mezin bûye, tenê rêxistina PKK ye. Hejmara PKK zêde bûye û kapasîteya wê ya rêxistinî jî berfireh bûye. Lê di jiyana Kurdan da tiştek pozitîv neguhariye. Ji ber vê sedemê jî her şîroveyekê ku pazayê tebaxê wekî cejna vejinê an jî tevgera vejinê binirxînin ne rast e. Ger em rewşa Kurdên Bakur ji êrêşa pazayê tebaxê heta îro bi kurtasî bînin ziman bi wî awayî ye. Di salên 1970 de Kurd ji îro Kurdistanîtir bûn. Beriya hebûna PKK jî Kurdan li bajar û bajarokên Kurdistanê û Tirkiyeyê yên wekî Amedê Drûjmên ji Kurdan re azadî bilind dikirin. Mînak beriya PKK hebe Mehsûn Korkmaz li bexşeyê dibistana ku lê dixwand ala Kurdistanê daliqan. Kurdan xwepêşandanên mezin organîze dikirin. Li Ertnîgariya Kurdistanê dewlet ne ew qas serdest bû. Civaka Kurd di mijarên fermî bürokratîk de bi dewleta Tirk re bû. Lê di civakbûnê de ji îro azadtir bû. Kurd wê demê jî welatperêst, fedakar û bi Kurdistanê bawer bûn. Di tebahiya salên 1990 de PKK tiştek li pêk hatiya civakiya welatperêzî û netewperwer ku bi Kurdistanîbûnê bawer dikirin zêde nekir. Bereva jî vê hemû destkeftên Kurdan pûç kirin û xwarin. Em dikarin bi zelalî bibêjin ku PKK li Bakurê Kurdistanê wek qayûmê ku ji aliyê dewleta Tirk ve ji bo rihê Kurdistanê hatiye wezîfedarkirin tev digere. û PKK hemû enerjiya ku Bakurê Kurdistanê diviya bû bida tekoşîna rizgariya netewî ya Kurdistanê ya rast bi dawî kir. Niha Kurdistana Bakur wekî Kurd tu nebûye. Ger Kurd dixwazin ji vê tarîtiya roşilata navîn derbazê jiyanekî bi rûmet bibin, divê hesabê van çil salan ji PKK bipirsin. Divê kes tiştên hestiyar ji me re nebêje. Mîna şehîd hene, bîranîn hene, dosozê hene û her wiha. PKK çil salin bi vê hemasetê Kurdan bêdeng dike. Ji ber ku mirov dimirin jî bêdeng dimînin. Lê mirov çi qasî bêdeng bimîne, ew qas Kurd dimirin. Hewceyê ku ji PKK re bibêjin, me çil salan her tijda we, lê hûn bu ser nekeftin. PKK çep û rast sucdar dike, dairê difire jî tewambar dike. Dibêje ev yek cahîl bûn, ew cehş bûn her wiha. Lê ew bi xwe jî nabêje ka çima. Çil sal di şer da 6,000 wendahî dan lê tiştek dest nexist. Ger ev çer çil salên din jî bidome, dîsa jî PKK tiştekî bi dest naxe. Ji ber ku PKK li ser serneketina Kurdan hatiye ava kirin. Le li ser serkeftina Kurdan. PKK bi axaftinên xwe wisa mirov dorpêş kirine ku mirov gotinên herî pêkenok jî wekî axaftineke lehengiyê diparêze. Di sala 1995 da dema şerê PKK derbeya herî mezin xwar Abdullah Öcalan derket ser şaşên TV'ye û duruşma hêvî ji serkeftinê bi rûmetpire bes kir.
Yani Öcalan ve deme got merama min ne serkeftine. Ez heviyan diproşun ve hünci min bişopinin. Bele heviyen gel çıl salahatın istismar kirin. Le serkeftilen jî bi dest neker. PKK heviyen Kurdên Bakur yên azadiye û serxwebûnê şikan. PKK çıl hezar zarokên vî gelî ciwanên ku dayikên wan wekî bînahiya çavên xwe diparasin li pey hêviyên vala dane kuştin. Li hemberî dadgeha Tirk sersaxî jî dayikên Tirk re xwast. Lê qet qala dayikên Kurdên dilşewat nekir. Belê, bazayî tebağê gavek pir bi rûmet bû. Tevî Öcalan pêvajoyek bû ku bi navên Mehsûn Korkmaz û Mehmed Qarasungur dest pê kiribû û gelê Bakurê Kurdistanê jî ev pêngav hemêz kir. Lê PKK û Öcalan ev pêngava ku ji bo Kurdan bi ser keta ji bo windakirina Kurdan bikaranî. PKK ji salên 1990 û vir ve şer bi Kurdan da windakirin. Niha windahaya wisa heye ku hema mirov dikare jê re bêje şerrekî demdirêjê yê windakirî bû. Eşkereye ku ji niha û pê de PKK bi şer nikare tû dagekeran bin bixe. Ji niha û pê de şer tenê ji bo propagandaya PKK û ji bo PKK rêxistina xwe zîndî bihêle tê kirin. Her kesekî ku hîna jî ji bo vî şerê hewil dide mirovan bike leşker û hewil dide vê windahiyê veşê re destê wî dixwîna her kesekê di vî şerî de jiyana xwe ji dest daye heye. Bi taybetî Cemîl Bayık û Murat Qaraylan, Besê Hozat, Loran Qalqan hemû jî berpisyarên vê qetlî ama ciwanan û windakirina Kurdistanê ne. Lê kesên ku bi navê Rewşenbîr jî ên ku halîkariyê didin PKK ji rijandina xwîna Kurdan berpisyarin. Rewşenbîrên Kurd divê sîstema ku di sala 1978 da Kurd mehkûmî cehalata PKK kirî rast analîz bikin û eşkere bikin ku pêngava pazayî tebaqê bi xeta Öcalan kat çawa hatiye tunekirin bibînin û bilivîsînin.